Fîlmên ku ketine wîzyonê ê ku me ecibandine niha tê ser ekranê. Barfî, Barfî ciwanekî him ker e him jî lal e û evîndarê qîzekê ye ku navê wê Sirûtî ye. Lê malbata qîzê dixwaze ku qîza wan Sirûtî bi xortekî normal re zewaca xwe bike. Barfî bi demê re ji vê evîndariya bê hêvî aciz dibe û dest bi jiyaneke nû dike û bi navê Jîmîl hevalek wî ya nû a qîz çêdibe. Ji aliyekî jî polîs li pey wî nin. Di vê navberê de cardin Sirûtî derdikeve hemberî wî û denga Barfî li nav hev dikeve. Barfî êdî pêwist e ku biryarekê bide. Mr. President, 5 minutes, sir. Evening, ma'am. Merry Christmas, Mike. Mustang, Mrs. Big Top, bringing out the full package. Where'd that come from? Everybody knows you did the right thing on that bridge. Even the president knows. You gotta learn how to get back into the real world. Mr. President, we're ready for you. Our guests have arrived. I'd like to welcome you to the White House, sir. Sir, there's been an intrusion. Let's go, move. Olympus, Mike Benning girêdayî tîmên taybet yên Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ye. Rojekê ji bo dawetekê bangî wî xanima wî dikin û wexta ku di rê de derin qezayê dikin. Benning pêwist e ku ji yê ku qeza kirine yekê xilas bike. Ew jî tercîha xwe ji serok re bi kar tîne û xanima xwe ji bo serok feda dike. Her çiqas her kes bêje Benning ya rast kir jî, Benning ji wezîfeya wî distînin û karekî li ser masê didênê. Identify yourself. 309er. Jesus, Banning? The same guy that was removed from the president's detail? He is ex-special forces. 40 commandos breached the gate, 28 are left. Can we trust him? With all due respect, I'm the best hope you've got. Abort! Abort! We're talking about the safety of the President of the United States. We're talking about a hell of a lot more than that, sir. Just open the gates of hell. The United States of America doesn't negotiate with terrorists. Who said anything about negotiating? Ayşegül Hanım değil mi? Siz Şirketin yeni sahibiyim. Şirketime hoş geldiniz. Görüyorum ki çoğunuz şaşkın, kimileriniz kızgın, kimileriniz korkmuş durumdasınız. Ama bu duruma alışın. Çünkü önümüzdeki günlerde çok daha fazla şaşıracak, çok daha fazla kızacak ve çok daha fazla korkacaksınız. Rûpelên kêm. Heşt rêvebirên sereke ji ber sûcê firîvandinê tên darizandin. Ji ber vê darizandinê rojekê xwe li cihekî ku berê tu carî nedîtine dibînin. Zilamekî bi gîzem ku xwe ji wan re wek patron dide nasandin, di jiyana wan de bi tiştê ku qet derneketiye pêşiya wan rû bi rû dihêle. Ji bo ku ji van rojên dijwar xilas bibin, êdî ji destê wan çi tê dixwazin bikin. Ne yaptım bilmiyorum ama benim canım çok kötü yanacak. Madem ölmeye bu kadar heveslisiniz, öldürüverin kendinizi. Belê temaşevan nêja fîlmên ku îro ketin vîzyonê jî me anî ser ekranê, saet heşt û nîva em li vir rûniştin, saet û çarikekê ji xeberên herêmê nûçeyên ku li welêt derketine pêş, qada siyasetê ji rojeva siyaseta Tirkiye û cîhanê me we agahdar kir, em ê niha ji we xatir bixwazin, wekî tê zanîn dawiya heftê em ne li vê derê ne heya roja duşemê me ji we xatir bixwazin lê belê dawiya heftê roja dayika yê bi taybetî dayika ez têm destê dayika Hesen Oraq Ji ber ku nayê lê Hesen qenelê di temaşe bike û hemû dayikan ez têm destê wan em roja dayika pîroz dikin û bila bila berê roja we dawiya heftê bi xêr û bereket derbas bibe heya wê rojê di xêr û xweşiyê de bimînin. Berê temaşevanên hêja dîsan bêjin îniya we bi xêr di rojan em ê ne li pêşberî we bin dawiya heftê jî hevara me Canan Oğurlu wê li pêşberî we bi û heta duşemê em bêjin bimînin di xêr û xweşiyê de roj baş.